يلا غير. Ez li vir mûmerîde me li merkeza a jiyan a Covîda 19 ev teqrîba çar heyvê me pênc heyvê me em vê derê merkezê ne. Hecma ewil û a di du a nexweş li cem me sivik bûn. Bes ev hecma a sisiya nexweş zêde pir bûne. Jimareke bilind digihê 50 bû meha çû û zêdeyî wilo jî kê dibû. Ana vê mehê kêm bû, bû teqrîba bîsta 25. Karê me vê de yanî merkezê nexweş tê hene em meshata ji wanê kê dibin û wed'eya baş bê em rê dikin malê hinek hene nexweşê me nî ekterê şîê taban bê em we meşfê dirazînin em îhtîmamê bi wanê kê dikin yani derdikevin qisim derman heye em dine wanê kê em muraqebe elametê wanê kê heye wî dikin oksîjen nabd heraret dexta wanê kê lüzumê wanê kê bi şeklekî nîzamî em didin wanê kê. Qismek heye êmenî rîayê sehiyê na ew nakê îhtîmamê bi nexweş dikin, cilê wanê kê dibedilînin avê, xwarinê ji wanê kê re tînin. Eqsam li vê derê mexber heye ji bo tehalîla ye, eşea heye ji bo sûreta, temrîd heye ji bo nexweş heye ev marûf e, texdîr heye, texdîr li înayê ne, etiba cem me hene, istiqbal hene, rîayê sehiyê li cem me hene û her keskî karê wanê kê xuya ye. Hemû kes zanê her ev însanê her keskî karê wanê kê çi ne. Karê me gelekî giran e. Nexweş karê nexweş hemû cem me ye. Em hemû teab in. Yani ke endamê ê di merkezê tev de em bidûn istisna em tev de teab in. Bes giranî ê gelek gelekî teabê em temrîd in. Nexweş xelas kete qisim de bû mesûliya me. Elamatê hewî em muraqebe dikin, em lüzumê wî nakê didin. Yani xilalê 8 saetê ku em midawimin nexweş di mesûliya me de ye. Derman doktor disecilînê. Lêstê ew nakê ji wan re dinivîsênê em ser lêsta doktor dimeşin. Sere got hecma asisiya vîrus gelekî xwe tewrandiya heta ê amarê biçûk pê wefat dibin. Û amarê mezin jî kê wextê ku ez yek gelekî çêbû bê di sînga wanêkê de emir didin. Li sîngê bi xwe bil esas li sîngê dixe bes dadikevê heseb hinek jê ser mada wanêkê de hinek jê mefaslê wanêkê darin hinek jê serê wanêkê hinek jê çavê wanêkê yani her keskî heseb nuqta cemê heye bêhtir tesîrê li wê nakê dike. Bes zirar dibe bes tiştê esasî ku zirar dibe sînga. Sînga zirar dibe gelekî. Xwedê rewş zêde zêde xeter e û nexweşiya wê nakê gelekî giran e. Kesê neceriban dibe belkî pê nahsihê bes gelekî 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 êşa wê zehmet e û giran e. Tebaud îctîmaî û iltîzamê bi kemama bikin. Yani çiqa hezra a kullî hebe ew cizî hebe wextê ku iltîzam nebe bi kemama û bi tebaud îctîmaî musîbe ye. Ana em diweqihên piştî eydê hejmara nexweşa gelekî cem me pir bibe. Yani hezir bûye cizî bes alema a li sûkê û iltîzam nîne ne bi kemama û ne bi tebaud îctîmaî. Yani gelekî em tirsin û em zanê hejmara nexweşa zêde bê li cem me. Yani em bi hêvî ne û dengê me bigihe hemû kesî. Her keskî mesûlê ser nefsa xwe be, her keskî kemamê deynê, her keskî iltîzamê bi tebaud îctîmaî bike. Yani فعلا em gelekî bi hêvî ne milet bidûn istisna kemamê deynê û iltîzamê bi tebaud îctîmaî bike. Ji bo wî nake û ji bo gelê milet tevdekî jî. Em naxwazin em bigihine wê yani wê mistewa ku em nema karibin em tehekûmê bi nexweşiyê bikin û ji seytereta me derkeve.